Erê, êdî temaşevan ê jawa dîmen dîtin, welatê me çandê bi can û çandê bi xeml e û vê avê, bêguman ev bihare jî bihareke ter e. Mêvanekî min hêja ye, Kawe Sebrî, rêveberê daristan û pawana li Duhokê, niha li Duhokê digel me ye. Kay Kawe, cejna te pîroz bît. Êdî beriya du rojan ez gundî tatim, heta gehiştîne Duhokê, yanî tabloyê beheştê ye wêrê. Ew daristan û pawan û hemû kesî kesîk, av û kanî û rîbar û îtir heta dîmayîkê. Yanî we çi berhevkir berhevkarî kirine gelo ku dîmenên salên derbasbûyî dubare nebin. Fi'len ev jînge bête parastin. Ew kesên seredana vê jîngeyê vê xwezayê dikin weke xwe bi cih bînin nek têk din. Alo, alo. Pêşekê ez cejna Deng Alo. Belê belê dengê te tê. Dengê min tê te te kay kawe. Belê belê belê. Kerem ke. Pêşekê ez cejna hemî xelkê Kurdistanê pîroz dikim daxwaza keyfê û xweşiyê bo hemî kesekî dikin. Rastî ev bihare cêwaziyeke geleka mezin heye bi xêr û bereket ve ev sala baraneka rêjeka baş ya baranê Seranserî Kurdistanê hatî bi taybet parêzgeha Duhokê bi rêjeyî teqrîben pitirî 700 milîmêt baranê li seranserî parêzgeha Duhokê hatîn. Wekî te gotî xemleka geleka mezin Kurdistana me bi heşte û taybet parêzgeha Duhokê ez dibêjime te rêja keskatiyê li parêzgeha Duhokê pitire li hemî Deverê hemî parêzgarê parêzgehê Duhok yê Iraqê û Kurdistanê rêjeya keskatiyê li Duhokê pitirî 28 sedê li seranserê parêzgeha Duhokê ye. Daxwazê li hewlatiyê dixwe dikin wextî em van dîmenê tosayê ciwan dibînîn û van geştyara van seyran çine seyrangehê me û Daxwazê dikin ku paqijiyê biparêzin û bermakê xwe nehavêne nav seyrangeha, nehavêne nav daristanê de. Çimkî ev daristan, ev seyrangeh her bi wan e, her ew dê hên û dê careka dê qest kene van ciha. Ev sal e înşallah li her nûke piştî cejnê me dê çendîn kombûn hebin, dê wek par sal xurfet emeliyat çêkein li parêzgeha Duhokê. Ku çend rêveberiyekê di peywendîdariyê girêdayîne vê li vê jûra emeliyata ku do bişîn serederiyê digel her rîdanekê bikin nexwesme dê gil û giya gelekê mişebîtin û metirsî yê agirberbûnê dê hebin her nûke em dê haziriyê dixwe kein û digel layenê peywendîdar Ku em bişên kêmtirîn zarar û ziyan bigehîte daristanê û jîngeha me. Belê kak Kawa tu zanî yasa bi hondî jî gelek girîng e ku stopê bi hindê kesa diket ku bêguman dibine mişkîle îca bi her arasteyekî dibît. Kewata bo jîngehê hemî salê dibêjin bila jîngeh pîs nebît lê hindek kes hene berdewam vê yekê dubare jîngehê pîs dikin. Kewata gelo îcraatê di konkirêtiyê te çi ne? Ew kesê ku pabendî paqij ragirtina jîngehê nebît. Dara dibirîn bo nimûne. Belê. Wekî diya diyar dîfyasa daristanê jimare 10 ya sala 2012 hemî cûrêt siza û ewan tê de diyar kîne. Bes min ez çavekê dî berê xwe deme vê vê diyadê. Pêdivî ser me wek hewlatî wek em komelgeha me Em hemî li xwe li daristanê û jîngeha xwe bikeyne xwedan. Wek ev dîmenên tu nûke li şaşê 24 derdikevin. Yanî ev e samaneke giştî ye, bo me hemiya ye. Pêdivî em hemî xwe lê bikeyne xwedan. Li par sal biraderekî di Nevrûzê de darek birî û gotî em dê Nevrûz bê dabirîn ya nexweş e. Me dîvçûn kirin û Me da dadgehê û sizayê xwe yê adilane wergirt ku hate kujmekê pare hate sizadan û her wisa hate zîndankirin bo mehekê. Belê, weke te gotî Duhokê bi taybetî jî devereke çiyayî ye, yanî gelekê bi xemle, yanî pir bûye ji daran. Dar berî be, kazan be, mazî be êdî cûrên dara hene. Yanî bi rastî jî dîmenên gelekên bedew in, gelekên serncrakêş in. Kewate gelo Wê hîn çi bikin ku ev daristan e, ev kesk hatiye parastê bît. Bi nimûne demsala ya havînê jî di rê de ye. Yanî ji sotinê û li destdirêjiyan ya parastê bît. Berhevkariyên me çi ne? Belê. Her nûke me planeka heye ku her sal em vê planê kar tînîn bes ev sala dê cêwaz bî ji ber ku wekî min gotî saleka têr pir baran bû û giya û gijûgiya dê gelekê mişe bîtin û metirsiyeka mezin ser daristanê heye. Me dê tîma gel çend rêveberiyeka dê dirist keyn ku dewrûberê şare'a bêne paqijkirin, giyayê her wesa nav daristanê destgir de hindî pêçebûnên me de bîtin em ew cihêt metirsî ser hebin nêzîkê komalgeha bin ku em şên paqij keyn û û ew cihêt geştyarî em hindek tîma danîne wêrê yêt agir vemirandinê ku dige tensîq dike li rêveberiya Dîfaa Medenî ku ew rolekê baş hebîtin wan cihêt geştyarî her wisa çend rênmayeka berbelav kin ser geştyara ku bermakêt xwe ane wextê çine seyrana agirî heldikenê way agirî bi temrînin da metirsî ser daristanê û jîngehê nebîtin. Her wisa bi wasitey muxtara û rêveberiyê nahiya û qaymeqama hemî pêk ve wek min gotî jûreka emeliyata bête dê danîn li tê de yê serekî beşdar di vê vê jûra emeliyata de hêza parastina jîngehê û polîsê daristanê û dîfaa medenî û çend rêveberiyekê dî Ku em şîn her cihekê rîdanek çêbîtin bi zîtirîn dem gehnê ya pê çêbîbîtin ku bibête kirin li wê mantiqê de. Belê birêz Kawe Sebrî Guherzî, Rêveberê Daristan û Pawanan li Duhokê. Gelê spas kay Kawe, êdî ekîdim piştî nîvro wê tu jî derkevî bi hîviya bêhnvedaneke xweş.